Jina Kurd ya efsaneweyî û sembola berxwedana Kobanê Arîn Mîrkan beriya 11 salan di rojekî wekî îro de bi çalakiya xwe ya fedayî xwe li nava dilê xîlafeta DAIŞ'ê de teqand. Ji wê yekê ve DAIŞ'ê derbeya yekem xwar û ji bo hilweşîna xwe kete nava hewldanan de. Lê berxwedaniya Arîn Mîrkan heya roja îro raberkirine û ji bo tevahî jinan jî bûye hêza îlham û çavkaniyê. Di Hizêrana 2014 de çeteyên DAIŞ'ê bajarê Mûsil ê Iraqê û Reqqaya Sûriyê kontrol kirin û Reqqa ji xelîfeta xwe re wekî paytext ragihand. Çeteyan di 15 Îlûna heman salê de ji sê aliyan ve kantona Kobanê dorpêç kirin û dest bi êrîşên cuda kirin. Li hemberî vê, Yekîniyên Parastina Gel YPG û Yekîniyên Parastina Jin YPJ tenê bi çekên tekekesî û bi hejmarên kêm şer dikirin. Li gel hebûna zêdetirî 4000 sivîlan YPG û YPJ û Odeya Operasyonan a Volkanê Fûratê hewl dide sivîlan ji pencerên DAIŞ'ê xilas bikin. Ji ber wê DAIŞ'ê bi lez gihişt ber deriyê Kobanê û girê Mişte Nûr a ku bedewtirîn destanên lehengiyê û fedayetiyê lê hate nivîsandin. Çeteyên ku tenê hîn bûbûn kîjan deverê dagir bikin, jinan wekî xenîmet digirtin li Kobanê bi rewşekî dijberî vê bi rû bi rû man. Ji aliyê jinên ku pêşengiya şer dikirin dihatin têkbirin. Lewra DAIŞ'ê hemû hêza xwe bi kar anî got pêncê cotmehê de êrîşeke dijwar bi ser girê Miştenûr ku yek ji cihên herî stratejîk ê şer bû. Yek ji wan jî Arîn Mîrkan bû ku bi rihê xwe û çalakiya xwe ya fedayî ji bo parastina Kobanê bû mertal û pêşî li pevçûnên DAIŞ'ê girt. Arîn Mîrkan bi navê rastîn Dîlara Kinc di sala 1992 an de li gundê Mîrkanê ê navçeya Mabatê ya kantona Efrînê ji dayik dibe. Arîn Mîrkan ku bi navê xwe yê malê jî têkoşerek Tevgera Azadiya Kurdistanê girtiye, li ser heman prensîb, çand û zanebûnê mezin dibe. Di 2007 an de di têkhiştina rastiya jinan û gelê Kurd de berê xwe dide têkoşîna azadiyê. Bi dildariyeke mezin hemû taybetmendiyê fermandarî û pêşengiyê di kesayet û hişmendiya xwe de bi pêş dixe. Dîlara Kinc bi vê zanebûnê tevlî nava şoreşa jinan a Rojavayê Kurdistanê dibe. Di xebatê damezrandina YPJ'ê di çarê Nîsana 2013 de cih digire. Arîn Mîrkan ku beriya wê jî Rêban Kobanê bi pêşxistina rêbazên çalakiyên fedayî ku gelek jinên Kurd li dijî dagirkerî, faşîzm û îxanetê bi kar anîbûn, berxwedana Kobanê û piştgiriya pê re derbasî qonaxeke nû dibe. Piştî çalakiyê berxwedan derbasî qonaxeke din bû û êdî berxwedana li Kobanê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê gihişt guhê cîhanê. Lewra çavê hemû cîhanê veguherîn Kobanê û xeteriya DAIŞ'ê a li ser Rojhilata Navîn û cîhanê. Berxwedana lehengiya fermandarên YPJ mînakên Ozgur, Zehra Penaber, Rêvan, Hebûn Dêrik û Evîndar, şervanên YPJ'ê nîşan dan ku hêza jinên şerker dikare DAIŞ'ê derxe û ji nav bibe. Jinan li Kobanê pêşengiya şerê serkeftinê li dijî DAIŞ'ê kir. Li vir noqteya destpêka bidawîkirina DAIŞ'ê dest pê kir. Pêre jî bi pêşengiya jinên Sûriyê yên Bakur-Rojhilatê Sûriyê pêşengiya şerê serkeftinê di rizgarkirina Reqa û Baxozê kirin.